Tekoşîna Memê bi dilê kul ra, cenga firfirokê bi bilbil ra. Carna jî ceng û şer dikir li dijî dilê xwe yê jar. Ey xayinê sozşikîn ê ku mirov dike şermî fedîkar. Kanê qewl û biryara te, kanê soz û sozgirêdana te, kanê ewqas sondên te, kanê bext û peymana te. Te digot ku digel te durist û rast im ez. Te digot bi te ra lêkhatî û dost im ez. Te digot ku digel te yekdil im ez. Te digot ku xwedî tehemul im ez. Mixabin ku tu zêde bêwefayî dûrî ji wefayê. Wey li te ku tu nehêginî ji bo azar û cefayê. Tu qelpî, zexelî û bi dil neyarî. Pir fêlbaz û çep û xerab û xwarî. Hey pepexanê ku bi şîrînî û delalî hatiye xwedîkirin. Zarokê nazik û nazenîn ê ku ji pişta xelkê tê xwedîkirin. Nexwe tu dost û yarê demên xweş bûyî. Nexwe tu qelp û zexelê demên reş bûyî. Dilo, wisa hundirê vî laşê ha vê bedenê, ma heqê însafê ye ku tu wiha bihêlî tenê. Ev giyanê ku wek bilbil li girtîxana ku jê re tê gotin beden, tenê tenê maye, eyn wek pêlewanê bêjen. Ma heqê însafê ye ku tu ji giyanê xatir bixwazî lê badî? Dergehê bedenê bigrî û badî. Ew raza te ya ku heye ji feyza giyan e. Ji bîr meke ku ronahiya erdê ji asîman e. Dilo, meçe bê çira û finda vî giyanî. Lewra tarî ye, tu jî gorî rê nizanî. Eger yar e ji bo te qesd û daxwaz, ew yara te di giyan da veşirî ye, di wî de bûye raz. Lewra tu zat nîşan didî, ji zat ra nimûne yî, hem jî tu awayê sîfatan dinûmînî, ji wan ra jî eynê yî. Zînhar meçe li pey kêf û şayiyê, bi pey kêfê mekeve. Da ku giyan ji destê xwe neşo û ji te dûr nekeve. Çûyîna te dibe xaricîtî, terka te ya giyan jî dibe rafîzîtî. Dermekeve û meçe, da ku tu di nava yên hundir da bimînî, terka giyanê meke da ku tu hevgihanê bibînî. Terk meke tu ji dil bibe sunnî. Ev çi halê te ye malxerabo ne tu parçeyek ji min î. Xwe ragir be da ku tu nebî wek weledê bêxêr û rênenas û da ku tu hayedar bî ji raza kesên xwenas. Gerçî tu çûyî ber derê yara dost, lê belê dost li nik min e, li vir tenê heye post. Ew bejna ku te ew evandiye ji te ra sêpî ye, dar e. Ew zilfa ku te ew civandiye ew jî ji te ra qinar e. Ew cezbeya ku tu revandiye giyan li bal e, ew raza ku tu jê ra fîda dibî ew jî xwemal e. Bawer meke çi car bi zilf û xalan, Mala xwe jî mede hinduyan bi talan. Lingirêdayî mebe bi tarê keziyan û qet sergêj mebe bi kevanê guriyan. Gerçî tu wek Birahîm Xelîl pêxemberî ey beladîtî. Lê belê li te gulîstan dibe agir û pêtî. Wek te 100,000 bilbil 100 carî jî bikin hewar û xulexul. Para wan e ku ew weke firfirokan li ber gulan her dem dişewitin bi daxan bi derd û kulan. Dilo. Tu li kêfê digerî û kêfxweşî ye ku te xwe dayê. Daxwaza te ew e ku tu bikî kêf û zewq û sefayê. Lê belê. Ji hekîmekî rastîn ê evînê, min zaniye dermanê ku li te tê û xweş dike birînê. Ew jî parêz e ji tiştên ku dil dibije wan, xwe parastin e ji tiştên ku xweş e tama wan. Her tiştê ku li çewtê daxwaza nefesê ye û li daxwaza wê nayê, Eynê wî ji te ra derman e û dide te şefayê. Min pirsiye bêguman ji Hekîm Luqman, xwetiya periyan û xwetiya şerbetan. Herçî ku şêrîn e, ew bi xwe nexweşî û jan e, herçî ku tal e, ew bi xwe şîfa û derman e. Ew ew qas peyivî û peyivî li gel dil, ji neçarî pê şewitî dilê dil. Ji germayiya nîveka dil dû û dûkel, rabû evîna dijwar jî pêl da di gel. Ji dilê wî dû û reşdûyiyekî wisa rabû, reş kir li serê wî mejî û kepû. Neynika xeyala wî mîna ku ley şû bûbe bû tarî. Neynika aqilê wî jî guherî wek ku bûbe gemarî. Te digo qey hewarek ji erdê rabû û hilkişiya. Berjor çû çû, paşê jî li rûyê asîman civiya. Wî hewrî ji nîveka hinavan xwîn dibarand bi her du çavan. Ew leyiya cegera wî wisa gur hat, goya ku bi ser çemê Aras ve çemê kûr hat. Bi kurtî, ji wî derdê di dilê Memê da, leyiyek ji jor ve dirjiya bi milê Memê da. Çemên Şettul Ereb û Ferat û Ceyhûn, te digo qey her sê bi hev re rabûn. Gerçî ji hêstirên Memê bêhêz û jar, şîn bûn li rex çem darên spîndar. Deşt hemî bû meydan û rasteka bostan, rexav jî seraser bû gulbexçe û gulîstan. Wî bêdilî, ji xwe re ew der tim kir hêwir, Wî bilbilî ji xwe re hêlîn çêkir li wir. Dilê wî bilbilî gerçî tije bû ji daxwaz û hewesê, lê laşê wî jê re bûbû mîna zindanê û mîna qefesê. Pel û baskên wî hemî vêk ra weriyan, xêz û xalên rûyê wî jî têk daweşiyan. Bejna wî ya ku dişibiya dara senewberê, xûz bû û civiya bû wek dara ererê. Rûyê wî gerçî tim û tim teze û ter bû, wek kulîlka laleyê lê belê ew zer bû. Rûyê wî bû wek neynikeka ku lê rûniştibe jeng û çû geşiyek nema li wî rûyî wek nexşê erjeng. Eşqê wisa nexweş kir ew beladîtiyê balkêş, evînê wisa sermest û gêj kir ew têkil hevê ku dikişand êş. Di dêma wî de nema çi av û rengek, di peyva wî de jî nema çi bersiv û dengek. Ji destpêkê ve li rex çêm nexweş ket, 40 roj temam wek cesed, wek laş ket. Aqil û hiş û bîrbirin. Her wiha têgihiştina mirovayiyê, bêjin û tevger û livîn, her wiha hêza jîndariyê. Ji wan tişta nema çi eser û şopek yekcar, yan jî yek parçeyek li nik Memê birîndar.